کاروانێکی هێزن ئەمریکا یەن سەربازی بەعرەبێن برادلی لەناو ئاڤاهی و بەشێن زندانە سیناعال تاخاوێران ئاباژارێ حەسەکێ و تاخێن دەردۆراوێ دەگەڕن. شەروانên هەسەدێژی li nav gavilên avahiyên zindanê bi erkê parastinê radibin. Di heman demê de helîkopterên artêşa Amerîkî jî li asmanê navçeyê digerin û beşdarî vê gera hêzên Amerîka li navçeyê dibin. Li hin taxên bajarê Hesekê bi taybet jî taxên derdora zindanê hêzên Amerîkî rawestiyane û rewşê li ser erdê dişopînin. دکتۆر زارا ساڵح شیرۆڤەکارێ سیاسیش تۆرا مەدیایی یا ڕووداوێ ڕەگوت عێریشا بۆ سەر زیندانێ نەتەنێ نامەیەک ji بۆ هێزên هەسەدێ بوو لەوما ئەمەریکا دە هێزên خوا divê derbarê de zêde bike. بێگومان ئەمریکا وێ هێزین خوا و هەبوو ناخۆ خۆرتر بکێ li deverê piştî êrişên hepsa Sîna'a ji ber ev ne tenê nameyek bû ji bo Kurdan û Hêzê Sûriya Demokrat ew nameyek bû pêşî ji elê Daeş Amerîka ve û ew welatên pêwendîdar mîna Rûsya goçavê wê li deverê xist bide diyarkirin ku Amerîka nikare wê deverê biparêze pêwîst e ku rejîm bike wê deverê û ji xwe Tirkî jî weke dewleteke herêmî nameyek biriya istixbaratên wê çi nava Hêzên Sûriya Demokrat da çi nava Daeş da got Amerîka re bêje ji deverê re bê divê bihra wê hebe nav çareseriya siyasî de. ساڵح هەروەها گوت پێویستە ئەمەریکا هەم دوارێ تەکنیکی de û hem jî duwarê siyasî de guhdaneke zêdetir bide dosyaya zindanên çekdarên Daişê. ئەمریکا پێویستە vê pirsgirêkê bi şêweyeke nû çareser bike. Yek parastina va zindana divê bikeve warekî dî de ya sereke divê ev zindan ji nav xelkên sivî derkevin ji derveyî bajara teknolojiyeke nû karbêj alî Amerîka ve û hêzên nedewletî Amerîka ev tecrîba wê heye yanî hepsa Guantanamo û kamîra û gelek yanî şêwê parastinê hene gokaribin vê pirsê çareser bikin duberê jî Amerîka fişarê bike ku ev welatên Ewropî hem welatiyê xwe vegerênin. êrîşa çekdarên Daişê bo ser zindana Hesekê û kontrolkirina zindanê ji bo çend rojan û revandina hejmarek mîr û çekdar ku heta niha bi hûrî hejmara wan nehatiye naskirin û bû cihê rexnegirtinê li hêzên Amerîka li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hüseyn Umer, Rûdaw.